دم باش تماشاوان هجا د برنامه مجاره میوانک ده ام دیسا بورنن به جارجی دیسا ام بره خود بدن اروپای و کنزانن ده هشته میدار ده باجار کلنه او آلمانیای متینگ به هم پا ده بزارفسن بروجانه آماده کاریو تکرن تکردار به که حوالا ما پرو دندار سیاست مدار و پارلمنتار بره حوالا ما پرو خیراتنن Perdevê serçava. سری دمک درجه آماده کاریا به میتینگی تکرن و بری میتینگی جوی مش بزارفسن هنگی خلا به مش و میتینگی هود کارم بکن Belê. Yaş wekû hûn zanin ev meşa me semîna gumêl Kölnê bikin. بله Yani destpêka meşê ji ber ku ev pengavê ji bo azadiya serokatî ji bo pirsgirêka Kurd çareseriya bê. Pêşê di pêşengiya dost û hevarbendê Kurdan de yani tevgera internasyonal hat bu destpêkirin rewşenbîr bûn, بله hunermend bûn hemû çika ji hêla van hat bu destpêkirin û dorakinê ji vê pengavê li hemû cihanê bela bû aslan ha bi giştî ji bona azadiya serokatî pirsgirêka Kurd wisa çalakiyê cuda cuda tên kirin, nöbetên kirin, panelên, festîval, konferans, mîting, meş her havî tên kirin û her meş û mîtingê jî zaten mijara wê jî kê bi giştî azadbûna serokatî yani aslında hinek kes belkî cuda lê narin hat vê işte mesele tenê sankî rakirina tecrîtê an jî işte çûnû بله hatina heyetê narin mesele ne ew mesele azadkirina xeyal û xemê me ne dîroka me yê nasnama me yê çanda me yê berî her tiştî jî azadbûna mirovatiyê ye aslında şahsê serokatî de bi rastî dîrokek dûr de hatî tecrît kirin dîrok dûr de rehîn hatiye girtin em tam 27 salı yani em tenê nikarin bêjin 2 sal 3 sal tecrüt tusa kurbiye aslında wextê komplo nav netewî aslında destpêka qirkirina pirsgirêka Kurd û azadbûna civakê bû aslında بله hedefa wan ev bû serokatî wî çavi zaten wextê parêzan xwe yekê jîkê dest pê kir û gotina herî pêşî jî kê got ez ji bona jiyan û jiyankirinê ez ê bijîm yani wî havî wisa kir zaten pêwîstiya civakê jî bi wê hebû ji ber ku jiyan niha rastî li her havî di cîhanê dibin xeterekê de jiyana mirova fikr û ramanê mirova felsefa mirova nasnameya mirova û bi giştî yani gelek ku hemû li cîhanê cuda cuda dijîn bîne hemû dibin xeterekê de ji ber ku êrişê بله cuda tên kirin yani hêzê devletên nav netew û hêzê gel wisa bûne wisa çiqa diçe mesafe navbera wan vedibê yani ji ber ku yek dixwaze li gora berjewendiyê xwe şerê li ser civakê bide meşandin taybetî jî ev şerê ser rojhilata navîn yani em ji xwe dizanin yani ev şerê got li Sûriyê dest pê kir aslında ew jî projeyekî devletê navnetewî bûn aslında ego kompla navnetewî pêkanîn aslında ev hêzê gunha li Sûriye jî hatine ser hüküm jî kê aslında ew jî kê di wê çerçeva wî komplo dem dikare pê ya jî بله berdewama Daişê wextê çawa êrişî Kobanê û êrişê li ser rojhilata navîn kirin aslında berdewama wan bi vê carê qilifê wan yani cilê wan guhartin rewşa wan hinekî guhartin û wisa we fotoğrafekî cuda xwastin ji raya giştî bidin pêkanîn li بله gora xwe heme aslında pêk dîzin yani wisa wê sîstemê dîzin dixwazin dîsa aslında devletê navnet dixwazin pergalaya xwe dîsa pêk bîkin hani devletê netewî têk çûye aslında pergala wan birdoziya devletê netewî têk çûye dixwazin dîsa viya birih bikin dixwazin viya dîsa xwîna wê ji nû bikin ji ber ku hembera ve pergala gelan çiqa diçe rêxistin dibe daxwazê civakê daha cuda dibin yani devlet û civak çiqa diçe jevde cudatir dibe ji ber ku xwestekê civakê ser xwestekê devletê re ne yani talebê بله civakê parastina civakê ewlehiya civakê jiyanekî aramî hemû ser vîya re yani ser devletê re devlet ji bona civakê lêber em niha çi narin devlet dîsa dixwazin dîsa parça hem ji bona xwe qurban bikin aslında ji bo berjewendiyê xwe rantê xwe ji bo şerrê xwe ji bo îtifaqê xwe yê qiriş dixwazin civakê wisa qurbanê xwe bikin aslında tam jî kê serokatî li hemberî vê disekine ji ber ya ji 27 sal yani yani em tenê dîroka tevgera gelê Kurd wextê pêncî 10 sal em didin ber çavê xwe
تیر دشه یعنی علی کی امتکارن ایگو گورا خارخنه جی بکن هنه ایگو گورا خانه زیکی ویدیو کی جی ببن tabii ki tiştego emjir rexne daya xwe bidin ew hey yani heta ji me hat belkî me daha bêtir pergalekî cuda bi dava kirin ew rexne dayîya me ye ki em hem bidin serokatî hem jî bidin tevgera gelê Kurd hem jî bidin civakê yani wî بله awê ew belkî rexnedeya takî kesî olarak em karin serbisekinin mesela nehatin nerê li cîhanê jî kî ti alternatîf li hemberî van dewlet ta tune ji qenî alternatîfa gonha serokatî pêş dixîne alternatîf çi ye guhertina civakê بله adê duwa jî civak xwe bi rêxistin kirin û bi biryarbûna xwe tevlî jiyanê bike yani serokatî hemû dixwaze vê be çimkî ew pergala sosyalîzmê berê têk çûye pergala dewleta têk çûye pergala şer li ser civakê nemakarê encamê bigire alternatîfê wê serokatî pêş xistî ji ber wîya jî kê sê salê dawiyê tecrît wisa kûr kiribûn tecrîtekî daha cuda bi rastî jî kê hat meşandin ji ber wê jî kê ev kampanya got 3 sal berê jî hat dest pê kirin بله asna bi giştî hemberî vê bû yani ev alternatîfê daha bêtir li cîhanê heme belav bikin û azadiya serokatî ji bo wê hewce ji azadiya serokatî wek serokatî jî dibêje dibe mesele tenê ne azadiya mitakê kesî ez naxwazim ji serokatî jî wê dibêje mesele civak xwe azad nabîne dibe ez بله dixwazim ki cîhanekê got mirov xwetê de azad bide ava kirin yani ez bidim ava kirin berwê jî kê niha her kesî hem gora li pergala serokatî felsefeya serokatî em bêjin manîfesta wî dawiyê bi taybetî jî kê dixwazin her kesî hem fêm bikin hem jî pêk bînin ji ber got ji bo her kesî bûye bêhnik yani bêhna civakê pê derdikeve şer nema kes heta ciyekî tê şer heta da xwe dubare bike civak têk diçe ji ber wî tu gerekî pêşiya vî şerê çi şekî dî deyne berwê jî kê mesela ev meş a pêşî jî kê bigiştî xwe dest pê kirin taybetî pêşîra kirina tecrît daxwazbûn ew bû بله bi sed hezara mirov li Kölnê hat bevdû çima Köln ji ber got Köln navenda asna Kurdê gona diaspora dijîn yani hemil dora Kölnê ne Köln bajarekî cuda ye ji ber wîya jî kê li wê derê navend olarak hat diyar kirin wek bu wek sembola meşa azadiya gelê Kurd aslında Köln ji بله ber wê jî kê wî çaxî taleb dîsakinê ew bû têrakirina tecrîtê meşa di duan jî hakeza aynê şiyar nayê guhertin azabûna بله serokatî pirsgirêka Kurd çareserkirî yani ji ber wê jî kê meşa di duan jî kê yani artık teqez şert û mercê serokatî bên çareserkirîn kê hevdîtin bê kirin yani hevdîtin bê kirin aniha jî kê zaten ev nava salekî de asna banga gohanî Devlet Bahçelî kir dorekînê bersiva got serokatî da dura tevgera gelê Kurd gav bi gav pênc gav avêtin evana heme berdewamê hevdûne ji ber بله wê jî kê mesela bêjin serokatî ji xwe zaten yani got bixwe se normal wek girtiyekî hevdîtin jî dikarê bike normal malbat jî here parêzer jî herin lêberê بله serokatî ne yekî ji rêzê yekî gosa normal bêje ki ez hani tiştê wisa görüş bike ew normal mirovî sen yani azadiya serokatî an jî kinê mesela azadbûna xwe jî kê her timek azadbûna takê mirovatî û civakê dibîne yani talebê wî tîne ser ziman ji ber wê jî kê ew hevdîtin mesela pêk hatin gavê ku hawî hat evde ew baş yani gerekî zû dib hatan avêtin ji ber wê jî kê ev meşadê jî kê teqez yani şert û mercê serokatî li gora pêvajiyê müzakerê kî bê serrastkirin yani şert û بله merc taybetî bê ava kirin ki ji bo got pêvajoyê tenduristî bê meşandin li ser lingekî na li ser di linga û daha wisa sağlam gav bavêje û bi her kesî re hevdîtin bike mesele tenê ne mesela serokatî an jî tevgera gelê Kurdê an jî kesimekî tenê alaqadar dike ev mesele mesela giştî hem cîhanê hem rojhilata navîn hem jî dewletê dinê jî heme alaqadar dike û ji ber wê jî kê mesele gerekî ew rêya hevdîtina bê vekirin ji ber wê jî ev meşa me jî bi taybetî ji bo got hem banga tevgerê hebû hem gavê guavêtine hem بله banga serokatî hîna tam cêwê nehatiye girtin ji ber got dewlet hîna li dora pirsgirêkê diçîrtî wisa tam xwelê ne xwedî derdikeve ne jî di nav lê dike ji ber wê jî kê ev meşîkê daha bêtir ji bo got hem destê serokatî xurttir bibe
hem gavê müzakereyi daha sağlam bênavetin û devlet jî kê li gora vê gava vê ji ber got devletê bir de mesaja dinê jî devletê navnetewî re ev meşê vir tên بله kirin me çünkü devletê vir xwedî şîrîkê vê komploya hatine kirin xwediyê wê nî yani van ev komplo pêya heta na neçareserkirina pirsgirêka Kurd û çareserkirina rojhilata navên heme ev devletê navnetewî naxwazin ji ber wê jî kê ev meş û mîtînga gobê kirin jî kê bi taybetî jî kê ji bona devletê navnetewî û ji bona devleta Tirkiyeyê got gav bi lest bavê jî kî بله ji ber wê jî kê hazirtiyê vê meşê berdewam dikin yani. بله اما Evet. وكي برسات يمين بكن هبل برو انها وهناك قضاء ارماجا في ميتين يكر دمك دريج خبطاويش تكرن تسري حتى انها خبطك شوات مش بو في ميتين دمك دريج بروجان هون باجاران الكولانا نوا جلد خبطتكن حتى انها خبطك شوات كرن Böyle yani yek armanca meşe em didin xuya kirin bi taybetî ziyaretkirine malanê civînê gelin bi xwegihandina dostanê karê dîplomasiyê karê em hemî xwe bigîn her çarparçeyê Kurdistan ji ber ku vê her çarparçe li vê derê bûnî yek aslında gel hemû li vir e a di duwa jî bi taybetî pêvajiyê wê bi civakê re nîqaş kirin rexnê wan pêşniyarê wan hebin em hana distînin an jî hinekî mijar nayên fêm kirin ji ber wî ya jî kê daha bêtir wisa nîqaşkirin tê kirin sedema vê meşê ji yek jê jî ew yani pêvajoyê civakê re bê nîqaşkirin yani بله aslında wê dikin yani hem belavok bi hezaran belavok tê belakin li giştî Ewropa çünkü vê meşê hemî Ewropa giştî tevlî dibe li hemû bajarê Ewropa niha demil dest hemû ew meş ew civîn yek civînin di du belavkirina belavokay sisê bangê dost û hevalbendê Kurdan ji bo hêla karê derve viya tê meşandin dîplomasê sisê jî ji bona devlet gav bavê jin hêla komisyonê vê karê dinê tên avêtin li her bajara li her taxa komisyon hatin avakirin û bi taybetî jî kê jin ciwan pêşengiya vê meşê dikin û ji nerînê serokatî em dixwazin hem li kolana mala de her kesî re nîqaş bikin kî bê fêmkirin yani armanca va meşe yek jê jî kê tenê ne got em harin em bimeşin em dengê xwe li wê peyama xwe bidin û vegerin mesele ne meselekê em manîfestoya dawiyê banga serokatî banga tevgerê bi civakê re nîqaş bikin yani ji ber wê jî kî karê me bi rastî jî kê niha berdewam dike li her derê jî hero civîn zaten çepemeniyê jî derdkevin ya tê بله xuya kirin û herkes jî kê wisa li bendiyê kî got vê meşê daha xurtir jî derbas bike yek hêvî wan ji tevgerê re mezin e ji banga serokatî re bêgumanin lêvele yek jî kê civak tiştê gotê pêşiya me ji bi vê devletê nebawerin yani çima nebawerin ji ber got vê devletê heta niha tu bawerî nedayê civakê tu لكن bawerî nedayê خطاها civakê belê bawerî nedayê civakê divê yani gelê me wiya dizane yani dibêje kê eger ew neketibane tengasiyê vê bangê netkirin wisa بله dibêjin ji ber wê jî kê ew wînkî wisa daha temkînî daha wisa kaygilîne daha wisa bêbawer ji bo devletê hene ji ber wê jî kê dibe acaba çi de ji ber ku em kêr daxwe dibe êlîstikê devleta Tirkiye xelas nabin rast dibêjin بله ji ber ku hertim wisa di bingeha wê de xapandin heye di bingeha wê de qirkirin heye di bingeha wê de gotin û kirinê wî nabin wek hevdû di bingeha wî de mesele bir de hîna îktidar tam hemû li vê pirsgirêkê xwedî derneketî em bêjin AKP niha dixwaze çi bike hîna rewşa wî nediyar e بله tenê bi ser banga Bahçelî tê meşandin rewşa CHP di holê de ew nediyar e ji ber wê jî kê mesele ew gumanê wa ji alîkî vî jî mero di cî de dibîne ji ber ku sê sal çi dibêjin mînakê sê sal be wextê sê sal em bêjin 2013 pêvajoya müzakere dîsa hat dest pê kirin sê sal hat berdewam kirin dîsa tevger grup paşlik şandin grubê hatin Tirkiye hebûn pêvajoyekî cuda hat meşandin dîsa resmî heyet hebûn lêbelê çi kirin di rojekê de ji bo hesabê wan nehat xerabû civak jî kê mesele divê gelekî hêla hiqûqî gav bavêjin ahêrî rast ew e di dot vê çima mesele serokatî bê pêvajoyê ê sereke ew dimişîne êgo pê
peşengiya ve pevajoyet ki ev ego tevger ji lego darit ki ev ego em pe bawer dikin ev heta bangevi dengevi hevditini em rubru ne binin em guman nezid bin yani Evet. çabe dibe gereki ev gereki benavetin ev komisyon çima wisa tenê hema godarî dike ama gav nabêjin mesela Evet. pirsekî gotin pêşiya me evin ji ber wê jî yani hêvî wan yek girtiyê niha di girtîgehê de êgo înfazê wan qediyan çima nayê berdan siyasetmedarê girtî çima nayê berdan çima serokatî nayê berdan şertê wî û me jî çima nayê guhertin ev grûpê got çek şewitan din çima şert û me ji war nayê vêkirin ki guwa Evet. grûpa werin siyasetê bidin meşandin yani ev van pirsa jî kî hemû doğanda em vana bevdûrê nîqaş dikin çünkü aynı zamanda ev pêvajoyekî xebrê xistinkirin jî yani. Evet. Yani civak xwe irade kirin, xwe rêxistin kirin. Bir de dibêjin mesele xwe ewlewiya xwe di tevgerê de dîtine. Divê mesele çek hatin şewtandin, ev çek deynin, wê kî biparêzê, rojava kî Evet. parêzê, wê me kî biparêzê. Doğalında wiya heye ama em nîqaş dikin ya parastina a herî mühim fikr û raman dirêxistin kirin û li her qadê xwe birêxistin kirin ge ister diaspora bî ister parçe di nêvê yani Evet. civakekî bêrêxistin, mirovekî bêrêxistin bêvî tabii ki çıkar ser çekdariş bir demeşandır hatta ciyeki tê dorakine tını karı tenê serî ve parêzê ji ber vê jî vanam hemû nîqaş dikin em dixwazim sa meşekî birêxistinî û bi zanistî pêk bînin yani ji bo ku berdewama civaka rêxistinkirinê yani. بله یعنی بقاسی کو هون بانک و آمریکاریا میتینگی دکن هم بقاسی جی دنبا جواکی تکلی پیشخن جواکی برخصن دکن و سر گرینگی واتپ بواجی جی بگل نقاشه کی پیشخن باشه Belli. نه هندک ما هشت روزمان نه هشت نه روزمان Hı. جبنا وان نه روزان آمریکاری و چی و تایبەتی روزا میتینگی روزا مشو میتینگی و پلان سازی چی به Yani şu zaten em roj bi roj hem komite amadekar hem xebatê xwe herût ber çavre derbas dike ku derê dike masî hene ku derê diçen çawa lesê de bikin yani yek li hemû bajarê derve otobüs bi sedan otobüs hatine kirakirin gel wê tevlî serê sibêj xwe zaten li yazda dest pê dike meşame بله hemû xebatê wê mesela hêla teknîkî hemen hemen xelas bûne سر خستن آوی daha beter çawa me kurttir bikin tevlîbûnê daha zêdetir bikin çawa bê ev zaten hîna jê ew jî berdewam dike heta roja dawî jê berdewam bê zaten niha jêla teknîkî wî tu pirsgirêkê me nema jêla destûrê wî jî pirsgirêk nemaye ji بله xwe zaten herkes jî li benda vê meşeyê bir de bûyî wek yani çawa tiştekî got her sal artık em wê meşer xwe amade bikin yani her sal em بله wê meşe bidin meşandin ama talebe civakê jî ez wî jî bibêjim dibêjin kî me şardinê em gerekî bi serokatîr bikin yani em me şardinê bi serokatîr bikin wisa berê ji we Yani bu amadekariyê hemiyet me telefon edin. Belê amadekariyê me wisa hemen hemen berdewam dikin hên jîkê civîn xebat belavok ji tanta me vekin zaten bir de yekî ji xwe mijdarê jî ki en zamanda serkeftina Kobaniyê bûye me sêvetê jî li her dera hem şahî civîn panel çalakî mîting wê dîsa pên kirin ji ber ku ew jî çerçeveya vê meşê de bi taybetî jî kê roja got heştê mijdar yani meha mijdarê ji bona Kurda aslında meha berxwedanê meha got li hemberî qirkirinê li hemberî tinekirinê li hemberî pergala devletê vî serî hildayî gel xwe birêxistin Bele, kiriye li hember Daişê hember wekî ji ber ya ji meha mijdarê ve wê wisa têr û tişeyê hem ji alîkê vî bîranînê şehîdan hene ew jî kê civînê gel tên bele, derbas kirin hem banga wêne banga hem li esnafa digerin hem mala digerin hem jî van ziyareta berdewam dikin xebatê me jêla hunermenda ve jêla çandê ve jêla ciwana ve jin ve li her qadê jî karê me berdewam dikin em hêvî dikin ki meşekî daha xurttir û bersivekî daha xurttir em ê bidin kî meşandin roja meşê jî kê zaten yani hem axaftvan hene وەکو زانî zaten wextê meşeyekê dewleta Alman û ê çapemeniya beyanî got Kurda pir hejandin em vê bele. carê dixwazin kî pergala tecrîtê bigiştî bihişîne ji ortê rakin yani pergala tinebûnê em ji ortê rakin Ya wisa em hani dixwazin birinci bimeşandin. pergala ve bele.
Belem xazin ve bidin meşandın. Bervejiki ahaf banen hevseroki BDP bres keskin bayındır zaten tebliğ dibi bu kidini dostu heval bende kurda ve tebliğ ve meşibin peyam bidin serna ve rehistinu civaki cuda golvedere dijin ev peyam wanene meşe dest pe bikın u bi mitingeji em bidawi bikın lebel miting bidawi be meş bidawi de ma karime bidawi nabe ve karime disa her kadi berdevam bik yani. بله شما زد و گفت اف مها مجداری مها برخدانی هم 25 مجداری پیشامه 25 مجداری Ben, روزا تکوشنال دیجیتوندی یا تکوشنال جنایال دیجیتوندی هر وحال دیسا 20 هفته مجداری سالگرد دامزراندنا پگی کی اف جیروش بو کردن روزی که برخدان وجنه ben, باشه بانگا و جبونا تبلیغونا مشو میتینگی جبونا گله اروپایی تایبتی جبونا گله کرد و گله اروپایی چیه ben. Ya ego brastijiki ego jwalatê xwe dûr ketine ego ne bêçare mane derketine ver hemû gundê wan şewtîne malê wan şewtîn wê sedemê hematine vê derê de belê dilê wan şewitiye parçekî wan li welatê ji ber wê jî gerekî ego brastîjîkî her welat Parîs her ego xwe mirov dibîne her kesê xwe mirov dibîne yek ji bo xelaskirina vî şerî dido ji bona aşitiyekî mayînde سه جوان آزادبونا جواکی سروکاتی و هر چهار پارچه کردستانه ایگو بیجه از کردم از ولاد پاریزم هر کسی دوی مشه ده به دنگی خواه به رنگی خواه به زمانی خواه به شیاری بونا خواه را همه گری که تبلی ببین هر کش با خواه تبلی بی آدینه جا گرینجی که ام به تیبتی جی بانگاج بو جن و جوان آدکن ایگوش بو گو وی پیواجی باش برخستن بکن باش بدن فیلم کرن پیشنگی آوی بکن jin û ciwanî ji ber got banga serokatî jî manîfesta wî dawî jî kê û tunebûna yani xelaskirina şer jî kê bi taybetî jî em jin olarak daha bêtir xwe berpirsiyar dibînin ji ber got bedelê herî giran dane jina dayî êgo hîna bedelê vî şerî dane jina dane êgo dîsa kinê ji dengê xwe rengê xwe ji jiyana xwe ji vîna xwe dûr ketî dîsa jinin her بله hawî ri tundiya li ser jinê ev tundî jî kê bi şer vigirê dayê tunebûna jinê hemû vî şerî vigirê dayê ber wê jî kê ji bona azadbûna xwe ji bona rêxistin bûna xwe bi taybetî ji bo jina û ciwana gerekî divê meşê de heştê mijdarê em li Kölnê bikin ba hevdûkî yek dengek û bibe hezar deng jî bibe yek deng kes nebêje Rojava baş û Rojhilat Bakur Ewropa ev meşa Kurdayî meşa بله mirovatiyê meşa azadiyê meşa Kurd û Kurdistanê ye ji ber wê jî her kesî gerekî dûr debe hem ji bo berxwedana Kubanê hem ji bo serkeftina Kubanê hem ji bo rakirina tecrîtê û ji bo müzakereyekî daha baş bide meşandin ji bo ku dewlet gavê sağlam û bi bawerî bavê jî kê ji ber wê jî kê gerek em hemû li wê derê bin got em neçine me pir tişt wenda bikin em herin me pir tişta qezen jî bikin. بله ام gelek spas kin heval ferodundar heval me siyasetmedar û parlamentera HDP ya berê gelek spas. Ez jî spas dikim dem xweş. Pirasî we jiyanî ziman yani çend rojman û xebaz jî her ku tişî zêde dibin û ev roj ji bona gelek Kurd gelek girîng e em meşava wê berdewam bike em jî vê meşava û mitînga we ji nêz ve bişopînin em li hal serkeftinê dixwazin. Serkeftin şer baş. Gelek spas.